Sê pisîk. Sê mişk çend deqe de bixwe? Ew yekemîn e, ew duyemîn e. Ne, deqeqê bisekinin. Wer, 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 carê dî. Tamam, bisekinin. Ew yekemîn e, ew duyemîn e. Eger ez yê duyemîn derbas bibim, ez ê bibim çendemîn? Duyemîn, ew pêşiyemîn e. Kî got yekemîn? Paqijî ye. Em hev re temaşe bikin. Çepik. Dem baş zarok nû, hûn çawa ne? Çawa ne? Hûn baş in? Em baş e. Xwedê bike. Hevalno, navê min Xemgîn e. Û ez jî navê min Ciwan e. Û navê min Nûr e. Û ev mamosteyê me Îvan e. Gelek spas hevalê hêja. Hevalno, ew mamosteyê me ê şano ye. Ew rolê me bi rengekî gelekî gelekî baş derbarî me dike. Hevalno hûn dizanin hunera şano hunereke gelekî kevnar e? Rast, şano hunereke pir kevnar e. Lê hûn dizanin navê şanoya me çi ye? Ez dizanim mamoste. Bêje Ciwan. Serenava şanoyê hatiye nasîn bi dayika hunerê. Rast e Ciwan, serkeftin ji bo te hevalê wî hêja. Temam, we ev nas kir. Lê niha kî ji we dikare ji me re bêje wateya dayika hunerê çi ye? Ez dizanim mamoste, wateya dayika hunerê hatiye nasîn zarokno ku hemû hunera di nava xwe de kom dike. Di lîstikê de hunera muzîkê, stranbêj, rêzkirinê û her wiha heya dawî. Rast e hevalê min hêja û delal, serkeftin ji bo we. Heval ka hûn çi dibêjin ku em şanoyeke kurd û xweş ji bo va niha me bi hev re fikra şanoyekê bifikirin û em ê şagirdên xwe delal re pêşkêş bikin niha yê bifikirin ka hûn çi dibêjin gelo çi pêşniyar ji we heye Pişka ecele pêş bi xwe dem var nîye. Mamoste, ka hûn çi dibêjin ku em şanoyekê ser parastin û paqijiya jîngehê ji hevalê xwe re pêşkêş bikin? Pêşniyareke xweş e mamoste. Gelek zarok hene guh nadin paqijkirina jîngeha xwe. Rast e, mixabin rast e. Gelek zarok hene li malê tavênê kolana, bexçeyê giştî, bexçeyê dibistana û hin zarok hene mamoste, ez mamoste bêjim bê û çi dikin. Ez jê bêjim. Vê carê ji bo wan ez nabêjim. Û hin zarok hene mamoste li malê tavên hundirê wexta xwe. Çi? Hundirê refê? Mixabin tavên hundirê refê. Wala rast bêjî. Fikra pir mezin hat bala min. Hûn çi dibêjin em şanokê kin ku gelek zarok jê êşê dikişînin û pirsgirêkeke mezin, mezin, heya hûn bêjin mezin. Pirsgirêkeke mezin? Erê pirsgirêkek mezin. Ew çi ye? Ev pirsgirêk ku zarok guh nadin paqijkirina diranê xwe. Piştniyareke xweş e mamoste û ez bêjim em pê rabin. Ka ciwan tu çi dibêjî? Ramanekî girîng e mamoste. Ê temam. Oo, zarok pir hene li vê derê. Ez hêvîdar im ku diranê xwe ne muxate bin. Da ku derbasî nava diranê wan bibin. Diranê wan gul û reş bikin. Ez mîkroba diran im. Dikevim koka diran û dikolim, dikolim, dikolim. Heyîna êşekî giran cem zarokan çêdikim û her wiha ez diçim diranekî din û ji nû ve ez wî diranî bi gul û reş dikim. Ez mîkroba diran im. Ez ji diranê spî hez nakim. Ez dijminê wan im. Ez dijminê wan im. Ev çi deng e? We bihîst? Ev deng ku berê bihîstiye. Çi? Ew ew dengê firçe û macûra diran e. Divê ez xwe ji wan biparêzim lê ka ez ji bextê we de hey zarokê hêja min ji wan biparêzim. Ez pir ji wan ditirsim. Ez têkem pir û ji wan re bêjin ha. Ha hop. Ha hop. Ha hop. Ha hop. Hevala macûn tu amade yî? Ez amade me. Leke haydê sê xwe bide destê min em mîkroban bigerin da ku kariya wan bînin. Haydê. Wey zarok Dem baş zarok. Merhaba zarokno, çawa ne? Bêhna mîkroba ji refê dikin bêhn tê de hevala me. Erê bêhneke dijwar? Zarokno mîkroba tê refa we. Mîkroba Ma bêjin bê kurê zirarê dibîn we. Hûn bi xêr hatin ser çava. Navê min Îvan ji malbata Bêzê em jî endamê komîna Şano ne. Destpêkê me ev şano çêkir ji bo ku em wekî nesayîh em bidin zaroka. Ev xwe şanoya me li ser paqijiyê, paqijiyê kolanan, yê dibistanê, yê refa, yê heta paqijiya malê. Û ji bilî wê na nû şano ji bo yanî gelek 3-4 pirsgirêk tê de ne me kirin şanoyekê ji bo zaroka. Ser pirsgirêka nû zarok meselen dema xwe li ber televîzyon û mobayl û lîstika unda dikin û bi ezmûnê xwe nafikirin ew xwendina xwe nakin. Û pirsgirêka ya herî mezin ji bo baqijkirina diran. Me ev pirsgirêk wana giştî me kom kirin, me kirin wek şanoyekê me got ji bo em zaroka pêşkêş bikin. Min berdin, ez belengaz im, ez bêguneh im, min berdin. Belengaz û guneh, tu zirarê digihîne diranan, bi taybet diranên zarokan. Xwe aciz neke, xwe aciz neke bala Macî. Destê xwe bide destê min metaliya wî bîne. Tobe, tobe, walla tobe, ez ti carî nêzî diranan nabim. Bi taybet diranê zarokan, tobe. Tu her carî lêbûrina xwe dixwaze lê tu dîsa diranê zarokan vedigerî. Henekê xwe min dikin ne wilo? Baş e baş e. Berî hûn min bidayî ez ê tiştekî ji we bixwazim. Û ew mafek ji mafê min e jî. Mafê te? Mafê mîkroba ji çêbûyî. De hayde zû bike ku de heye. Mirovê wek te qirêj her mesela ya wa bîne. Seyde ji kere wan de. Seyde jî. Ez ciwan im, emrê min 15 sal e. Şanoya a Dadgeha Paqijiyê. Ev şano derhêner Mamoste Mihemed Omer e û armanca me ji vê şanoyê no em paqijiyê di nav zarokan de em bineşirînin yanî û em çar şexs in şano ser paqijiya jîngehê û a dirana û ser guhdana a ezmûna. Dawilî di me me hazir kir ji bo ê medresa. Ê rabû me dît koçber hatin ketin medresa de. Me got di wed'ekî nexweş de yanî derbas bûn. Me got em ê ji zarokê koçberan biqedimînin ji bo piçikî kêfa wa bê tiştê bi war çêbû ji bîr bikin. Dixwazim û ew mafeke ji mafê min ku ez li ber xwe bidim. Dadgeh? Erê erê dadgeh. Ew dadgehê nebîstî. Baba çi kir dadgeh. Piştî ku em herin dadgehê, hûn ê nas bikin ku ez belengaz im, ez bêguneh im, ez bêguneh im, ez belengaz im. Baba, dema geş kir zê xwe çê serê te xim ha. Çûbûn te ya. Ew. Ka tu çi dikî hevalê Firçe? Madam ev xwesteka ya talî ye, em ê bin ber destê dadgehê û ber destê heqiyê. Rab bike şana mîkrobê qirêj û gemar. Navê min Xemgîn Murad e. Ez me bi rola Firça Dirana dilîst di şanoya me de. Bi rastî ev şano me ku amade kiribû ji bo zarokan, ji bo dibistana. Ev rewş çêbû me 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 dî ku gelek koçber ketin dibistana dê, me jî me got me zarokên koçberan re çêkin çêtir e. Ji bo em hin kêfxweş dibin û yanî hin dûrî bajarê xwe ne dilê wan şikestî ye kêfxweş dibin em jî bi war kêfxweş bûn got me ev şano ji war pêşkêş kir. Ser paqijkiriya paqijkirina dirana û ser paqijkirina jîngehê bû yanî me fêdak jî da zarokan. Dem baş, dadgerê giranbiha û rasterast, dadgerê dadgeha paqijiyê. Serçaxwan û bi xêra min. Ev kî ye? Kî wan hat? Ev, ev mîkrobê dirana ye. Ez belengaz im, ez benî, ez bêguneh im. Bê bawer neke ez benî, ez qerewçîn û hîlevan im. Tamam, tamam. Em wiha dadgehê ne, me nas dikî bê ma ji kê re ye ne ji kê re ye. Wer vê derê ser. Navê min Nûr e, ez endameke ji komîna Şano me. Ev şano me diyarî zarokên keçûperiyê kir. Ji bo çi ji bo êş û elemên xwe ji bîr bikin di wê şayî de ku derbas bûne. Em gelek em giş dizanin ino zarokên Efrînê gelek şer dîtin. Gelek zehmetî zor dîtin. Hevalek me navê mîkrop a navê wê ciwan Pê şanî me kir ku em ji zarokan re biqedin, zarokên koçberiyê re. Û me jî nêrînê xwe da û em tefiqîn û zaten mamosteyê me, mamoste Mihemed bi me re bû alîkar. Me bi armancê vê şanoyê diranê xwe paqij bikin, cîngeheyê xwe qirij nehêlbin û ev. Û niha wê rûniştina dadgehê dest pê bike. Qirm hevala me çû baş dibe nebê ji cem me. Spas ez berî bim. Ev mîkrob yê ku xacamir neh dişû ew gelek karê xirab kiriye. Diranê spî û bedew kul û reş kiriye. Ez belengaz im ez berî. Ez bêguneh im. Mikrobo bêdeng bibî. Xwe navêje ev peyvan. Berdewam bike mala Elî. Spas ez berî. Ev mîkrob yê her dem xacamir û ji gunehê dişû ew gelek karên xirab kiriye û diranê spî û bedew Kul û reş kiriye û êşeke giran pê re êşitiye. Û ez cenabê we dixwazim hûn wî ceza bikin bi giranî. Çi cezayek giran heye û wî pê re bikin. Û tu bibînê bi xêr û silamet ez benî. Temam. Piştî me hevala me cûn guhdar kir, lê ew jî mafek ji mafê te yê mîkrobo ku diaxive dar ku di ber xwe bide. Fermo. Zor spas ez benî. Ev tiştê ku hevala Macûn anî ser ziman rast e, lê ji alîkî din jî şaş e. Çawa çêbû û divê te ecêb e. Ez mîkroba rişkirina diran im û ev karê min e ji bavê min û ji kalkê min û ji kalkê kalkê min ji ber ku tu kar distê me tune dibê em kêfxweş in bi karê xwe. Mîkrobo, tu bi van gotinên xwe xwe tohmetbar dikî. Rast e. Lê ne tenê ez tohmetbarê me dibim. Hin tohmetbarê din jî hene. Tohmetbarê din ew kî ne? Ew ew mirov in ez benî. Mirov in. Û ser milê te dikeve ku tu wan jî ceza bike. Mirov? Guh bide gotinên xwe mirov. Tu tohmetbarî Ez ne tohmetbar im. Ew tohmetbar e. Ez ne Ew dijminê diranê zarokan e. Ê hatî diranê zarokan. Vegerin cihê xwe. Haydî ecele. Ev çi deng, qerbale, pevçûna we ye. Hûn li ku derê ne? Hûn li şara ne, ji xwe re dilîzê, wele hûn çûne bazarê. Hûn dadgehê ne dadgeh. Rêzgirtina dadgehê bigirin û rêzgirtina min jî. Berdewam bike mîkrofon. Spas Serkan. Ew zarok ji min dixwazin ku ez derbasî nava diranê wan bibim û diranê wan bi gul û reş bikim. Zarok çi dixwazin? Çawa çêbû? Erê, ji ber ku ew dema ku diranê xwe najon, piştî xwarinê û bi taybet piştî şêranî, şekir, çikolata, çikolata xweş e. Na. Erê. Na. Ê de bixwin, bixwin. Ji ber ku ew wê demê destûrê dide min ku ez derbasî nava diranê wan bibim û diranê wan bi kul û reş bikim. Berî ku min tohmetbar bike, ez belengaz im. Ez bêguneh im ez be. Hûn dibînin wê xêr û xweşî. Ha. Rastî mîkrobo Gotinên te ber bi serê min hat. Ew e, dema ku zarok danê xwe neşo, encama wê ev e. Ha, hûn çi dibêjin? Em ez bin. Erê, erê hûn. Te ji derî werfir heyî? Ê bi rastî yanî hin zar hin zarok hene guh nadin paqijkirina diranê xwe. Ê hûn ji birî bê. Ez berî ez bêjim. Bêj ma Amed jî ew diranê xwe nade. Bêje bêje, ne ez berî naxwazim rastiyê bêjim. Ez berî gelek zarok hene guh nadin paqijkirina diranê xwe û diranê xwe qirêj dihêlin. Çi? Diranê xwe naşin û qirêj dihêlin? Vî tiştî bawer nakim. Ana hûn jî wilo ne? Diranê xwe qirêj dihêlin? Ha. Ev tişt bo zarokên hêja. Wilo bin ha. Diranê xwe mixate bin û bişon. Tamam. Dema bêjin şano tînê xwe.